Belê temaşevanên hêja xemsariya hikûmeta Iraqê beramber bi taybet awarên Şingalê ji Duhokê Xidir Hisên Reşîd rêxerê kampên Duhokê mêvanê min e. Silav bo te kekê Xidir. Kek Xidir îro ji xwe roja cejna Cum'ayê ye bo Kurdên me yê Êzdî. Destpêkê de cejna wan pîroz dikin. Ji ber ku em ê li ser pirsgirekên wan qise bikin. Kek Xidir dixwazim bizanibim bi rastî Iraq dixwaze ev rewşa Kurdên Êzdî berdewam bike bi taybetî awareyên Şingalê ku bi salan e ne alîkariyê digihên wan ne jî rewşa wan digre ber çav. Yanî dixwaze ev rewş berdewam bike Iraq tu wekî rêxerê kampên Duhokê çawa dinirxîne? Êvariya te û bînerên Kurdistan 24 jî baş bîden. Em jî wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî cejna birayên Êzdî pîroz keyn. Tebîî li sinorê parêzgeha Duhokê me 20 kemp hene bi giştî ku Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî li sala 2020 were rêveberiya rêvebirina van kempan bi stoyê xwe ve girtiye ku pêk dîtin ji 15 kempên awaran herwesa pênc kempên penaberan. Ev 15 kempên penaberan ku wekû te amaje pê kirî ku harîkariyên Iraqê bo van kempên awaran ya pêdivî danîne. Ev kempên awaran bi giştî her 15 çar ji wana li demê hatina zivistanê ku pêk dihên ji kabîna ku em şên bêjîn baran barîn ev e hin tesîrê lê nakin lê 11 kempên dîtir ku ji wan kempan şeş kemp ji wana pêdivî ye ku rêveberiya koç û koçbera eva ser bi Iraqê ve ku xîvetan bo dabîn biket herwesa alavên germkirinê bo dabîn biketin lê bi tenê heta nûket ev sala de bo van şeş kempan bi tenê hatîne dabînkirin ku nûket prosê dane wek digel dezgehê xêrxwaziyê Barzanî ku ev Xîvete bihêne dubare vedan û nîjenkirin ku bişên ev sale jî jiyana xwe li ban van xîvetan derbas ken. Lê ev pênc kempêt mayê di awaran ku sê ji wan a li li destpêka dirustkirina evan kempan ji layê UNHCRê ve hatibûne dirustkirin û du ji wan kempan jî ji layê Rêkxirawa Afada Tirkî ve hatibûne dirustkirin ku heta nûke hîç xîvetek û alavên germkirinê di ev sala de bi wan a nehatîne dabînkirin. Eger em amaje bi babetekî dî jî bikeyn, eger em behsê sala 2022 bikeyn û herwesa harîkariyên dewleta Iraqê bo awarên sinorê parêzgeha Duhokê bi taybetî behs bikem ku di sala borî de bi tenê du sellên xorakî bo van awaran hatine dabînkirin ku ya pêdivî ew bû her meh ev harîkariye wekû wekû harîkariyeka xorakî bihête dabeşkirin li ser hemî kempên awaran. Kekê Xidir niha gelek caran berpirsiyarên Iraqê heta serokwezîrên Iraqê hatine kampên awarên Şingalê bi ser kirine, seredana wan kirine, soz dane wan. Gelo ew sozê xwe cîbicî kirine Kekê Xidir? Bi mixabinî ve ku li destpêka wergirtina evan xîvetgehan ku zorbeyî zorê van sekterên jiyanê ev ê di nava va kempan de ji layê rêkxirawan ve hatine birêvebirin. Li destpêka hatina awarên Şingalê bo bo parêzgeha Duhokê li hindek wan sekterên ê di nava van kempan de pitirî jî du heta sê rêkxirawan xwe li van sekteran kiribû xwedan. Lê nûke zorbeya van sekteran hatine radestkirin bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Eger em dubare behsê parêzgeha Duhokê bikeyn û ewan 15 kempên awaran ev li sinorê parêzgeha Duhokê sekterê perwerdê hatiye radestkirin bo Rêveberiya Giştî ya Perwerdê li parêzgeha Duhokê ku ev e jî lûdekê yekcariyê mezin li ser ser Rêveberiya Giştî ya Perwerdê dirust kiriye. Herwesa sekterê av û averû hatiye radestkirin bo Rêveberiya Giştî ya Ava Dewroberên Duhokê. Li pêş meha borî jî ku mixabinî ve UNHCRê sekterê karebê bi hemî ewan kerestên dabînkirina karebê û herwesa ew karmendên di nava kempan de, di îdareyê kempan de harîkariya xwe bo wana rastandiye û radestî Rêveberiya Giştî ya Kareba Duhokê kiriye. Li ser pirsyara te ku te behs kir ku li demê ev berpirsên Iraqî û seredana kempa dikin û em wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî. çendîn rêkên ciyawaz û bi rêka raportan û bi rêka kombûnêt me li şandên dezgayê digel Wezareta Koç û Koçberên Iraqê me raportên xwe pêşkêşî wan kiriye û em bi hêvî ne bihêne ser xet û harîkariya evan kempên awaran bikin ku li demekî nêzîk zivistan dê bi ser dayê tû pêdivî alavên germkirinê ne lê bi mixabinî ve heta nûke çi bersivên êklaker nebûyne ku ku ya pêdivî bi van awaran bihête kirin di nava van kempan de. Kekê Xidir niha bi sedhezaran aware li 20 kampên ku li Duhokê hene ku te bi nav kir 20 kamp. Bi sedhezaran aware. Bêguman ev yek yanî kargeriyekî gelekî zêde li rewşa aborî, li rewşa perwerdeyî, rewşa tenduristî yanî di gelek rewşan de ye ku kargeriyê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê her wiha li Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî li Şaredariya Duhokê jî ya ku dikê heye. Niha ger ger bi rastî mirov bidê ber çavan ev neh salên ku ev kamp hatine dirustkirin de bi taybetî bo awareyên Şingalê yanî sedî çend ê ku Hikûmeta Herêma Kurdistan yan jî saziyên Herêma Kurdistanê ê ku alîkariya kampan kirine û ji sedî çendê Iraqê bo kirine. Ji te em bibihîzin. Berê her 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 li destpêka wergirtina van kempan Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi supasî ve ku ku milê xwe daye ber xwedankirin û û dabînkirina wan pêdiviyan hem yên awaren her wesa yên penaberan jî ku pênc kempên penaberan jî me li sinorê parêzgeha Duhokê heyne. Lê heker bi giştî em em rêjeyekê bi deynê ku ku bijîn li li sedê hinde hikûmeta Iraqê harîkarî kiriye em şên bijîn li sedê 20 îhtimale harîkariyên hindek wezaretên ser bi Iraqê ve hat bîtekirin û 80 sedê wekû UNHCR û ew ew ajansên ser bi UNHCRê ve û her wesa hikûmeta Herêma Kurdistanê harîkariya evan aware û penaberan kiriye. Dubare ev rêka Kenalê Kurdistan 24 em wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bi hêvî ne ku hikûmeta Iraqê dubare çavê xwe li van awaran bigirît û û harîkariyên pêdivî bo van awaran bihêne dabeşkirin. Baş e Kek Xidir ev ev camêr ê ku li Herêma Kurdistanê aware ne, bi taybetî awareyên Şingalê, zarok, dê, pîr, bi temen, jin, kesên xwedê xwedê pêdawîstî yanî hevwelatiyê Iraqê ne. Pasporta wan ya Iraqê heye. Yanî erkê welatê Iraqê, erkê Bexdayê beramberî welatiyên xwe ku dibêje welatiyê min e divê em pirsgirekê wa çareser bikin. Di çi radê de ji alî awareyan ve tê hestkirin ku bi rastî welatiyên reqem yek ê vî welatî ne. Fermo. Bi goreyê wê çendê ke kargêriyê di va kempa Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bi rê ve dibetin em rojane di nav wan êş û azara dayne ku ev in awarên Şengalê di nav de û li dîf wan dîfçûna helsengandinên em em dikeyn û û rêkxirawên nîvdewletî dikin û her wesa rêkxirawên mehelî dikin ku ev aware wisa hest pê dikin ku ev e ne ne welatiyên Iraqê ne çimkî dibêjin em ji zorbeyî wan mafan ev ên ku pêdivî ye hikûmeta Iraqê bo me dabîn kin nahêne dabînkirin. Ke Xidir dawî pirsê dikim ger bi awayekî kurt yanê çareserî çi ye hikûmeta Iraqê mesela ji zivistan tê hewayekî sar pêdawîstî zêde ne ê awareyan hikûmeta Iraqê yanî wekî erk gavên çawa divê bavêjê wekî rêxerê kampên Duhokê. Wekî berî nûke jî me amaje pê kirî ku bi zorbeyzorî ewan êş û azarên ev awarê me di nav van kempan de tê de bi şêweyê kenalên ragihandinê, bi şêweyê raport me gihandîne hikûmeta Iraqê. Wekû çareseriya ya van her 15 kempên awaran, her wesa pênc kempên penaberan, bi taybetî eger em behsê ya awaran bikin ku hikûmeta Iraqê budceka xas danîtin salane bo birêvebirina evan kempên awaran. Heta înşallah rojekê bihêt û em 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 li kenalê hewe û gene kenalê dî behs ji wê çendê bikeyn ku ev aware bi bi mafêt xwe bi cihêt xwe ke zivirneve ser ser cih û warên xwe li Şingalê dubare. Ev e hîviya me ye wekû Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bes bi şêweyekê arezûmendane ku zor bê zorî û eger ez amaje pêk xala dî bidem ku li demê vegeriyana Awarên Şingalê zivirîne Şingalê nêzîkî 8000 ayla zivirî bûn lê dubare ji ber ew ew rewşa ne netendurist ya li wêrê hebûna hindek çekdarên neresmî li wêrê dubare nêzîkî 1148 ayla dubare vegeriyane nav kempan de û ew 1148 ayle û hemî ev kempên awara pêdivî harîkariyên hikûmeta Iraqê ne ku Heta keysê van a kempan her 15 kempên awaran êkla bibîtin li Herêma Kurdistanê. Spasiya te dikim Kekê Xidir Hisên Reşîd, rêxerê kampên Duhokê ji Duhokê li gel me.